dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Kesên ku di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî li me guhdarî dike. Dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Xeleka me vê heftiya hanê jî em bûne mêvanê gundê Çolbesan. Em li gel dayika xwe jî rûniştîne. Rastî jî beriya ku em dest pê bikin jî dayika me behsa pir tişt dikir. Pir kar û xebat jî di nava jiyana xwe de derbas kir. Bi hev re jî em ji nêz ve wê nas bikin. Dema te xweş bû yadê? Wele dema em gelekî xweş bû. Min palî bi desta dikir. Bi dehsê û qeynaxa. Berê qeynax hebûn. Me dikir destê xwe me palî dikir. Mijarê em ê ji paliyê bihata bixar. Me yek kulek pesav dida. Û me karê me hundir dikir. Me zarokê xwe firavîn me da ser serê xwe firavîn dibir û em dîs diçûn paliyê. Em diçûn cem zilamê xwe zilam bi desta palî dikirin me. Dehs û qeynax bûn wê çaxê. Me palî dikir. Em ê bihatana îca me ê bigota wela em ê îcarê way em ê herin wa lok hatî em ê şel bar kin. Îca me şel bar dikirin û me zarok biçûçik bû. Me li ser lok dikir me digot de herin vêya vala kin û dîs vegerin em ê yekê di vala ke ez îca bê ji wir dîs xwarinê çêkim. Yanî tiştê ku me dikir ezab. Kesî nedikir û me nizanî em dikin ya em nakin. Yanî gelekî xweş bû. Em pê jî nedihesiyan. Xwedê ev bîra bi xetimî. Me çirikê li ser piyê me me şirîtê me pez sed pez av dida. Îxtiyarê me dihat digot zû hewda tije bikin bi ji we pez avê vexwe. Me hewd tije dikirin me av dida wî pez dibir û diçû û me jî a bi Xwedê va zarokê me Ava lawkê min vag. Me li pişta xwe dikir û me şirît jî dida ser piyê xwe me dikişand. Yanî werê û me me nizanî ne em dikin ne me digot hala tu bise herin berê berî pesê xwe av bidin bira pesê me têra vê vexwe. Di me av dida wî jî wê feheweka vexwara wê pesê xwe bivira û biçiya qefê çolê. Ew jî li çolê bûn û em jî li çolê bûn. Bi Xwedê hema û çi karekî xweş. Û çi canekî mey sibik û çi çi bi kêf û henek. Wellehîn aha ev xaniyana. Ev anha ava tenê me nuha girtiye. Ev xaniyana de carê mezin e. Heya ê mera Hemed Elî, heya wadirana, heya va xirbana. Giş golek li quble bû. Ge av diketê yê ew gola quble me yê biçaya herî. Me dikir. Wî carê heyanî gi pez bihata me av dida me yê biçal golê kerpîç bibiryana. Belê. Te gişî xwe de bi destê xwe çê dikir. Giş bi destê xwe. Me ew kerpîçê xwe giş bi destê xwe çê dikir û me radikir. Wî carê heşa kerekî me hebû li wê dera jî me li pişta me hinek li pişta xwe dikir me hinek jî li a ker dikir û me tanîn malê. Me wek têrikekê çê dikir me datanîn ser me tanîn malê. Wellehîn Kesî loqek heriya hewanî ku ava zarokê min kesî ev xirbik û ev xanîn û ev çêkûn û temam ev va desta kiriye. Min û zilamê xwe û wisa zarokê me dinê çûçik bûn. Kesî mezin tune bû. Destê te sax bi Rabbî. Ê we saxtir. Yadê ka can ez te nas bikim ez navê te nas bikim tu ji kû derê yî? Navê min Fata Misto yî. Ser çava. Mara bavê min li Şorê ne. Li şora viyalî ne la xerbî du şor in. Ew la viyalî ne. Navê bavê. Dera bi xwe jî zewicî. Min li şorê ez çûm Gurkundê min li şorê bûm em çûm Gurkundê me mêr kir. Min laya apê xwe kir. Laya apê te yî. Laya apê min e. Me ew kir û îca em ji wê de re ya çend salekî em man û îca em hatin vê de Çolbesan. Zû dim hatin li Çolbesan. Em zû dilvirin. Wat dibêje te xaniyê xwe bi destê xwe lê kir. Ev xaniyana giş me bi destê xwe lê kirin û Xwedê heya holkê mirîşka. Belê. Giş bi destê xwe lê kirin. Erê welleh. Giştik me yê herî bikira ji golê û hema gizlamê min ê ji ber pez bihata min û wî me yê bixarê me wê bi darqalibê me hayê ya heriyê hebû. Me di ber re darqalib dida. Niza belkî darqalibê me hîn hebû niza çer kirin. Ev wext aya îca çû aya havêtin. Me wekî din te çi kar kiriye di nav jiyana xwe de? Bi Xwedê wekî dinê ev me rûn dihiland û me dew dikila û me pez didot û me me ev hîsê rûn datanîn ber hevdû. Bi Xwedê min rûn berra hîs dida avaya biçûçik bû. Tastanî digot yanî hema bes bira tije bibe ha. Tas dida ber devê hîs tije dibû digot qurt û qurtekê vedixwar. Yanî werê elimî bûn ser rûnê hir ha. Evê nebat. Carkê hinka bî di pêv xelk feqîr bûn hinka dixwar. Me digot lawo mara filan kes ça vî rûnî dixwin. Ça rûnî va teneka dixwin. Ça mersele zeyt. Tew ew zeyt me nizanîbû çi şikil e. Me nizanîbû. Êca anha way nema rûnê ev zeyt û çik jî bi dest Ebadela dikeve. Wala dî dayika min rastiyek got. Erê wala erê rast ez ê wala nema bi dest kesî dikeve qîza min. Heya xelkê ca xwe debirînin bi zorê yî. Tune yî. Êca berê wala di wexta me de wextek delal me bihar. Yani niha behsa ji mir zaroktiya xwe bike heger tê bîra te. Zaroktiya te çawa bû, ciwantiya te çawa bû? Kiza min zarokiya min wextê ga zarok bûm ez hîn cem ara bavê xwe bûm ez zarok bûm. Me ji xwe re dilîst. Me bi hindilkê dilîst. Me nigekî xwe bilind kir û me xêzik bi kayê digerandin û me bi hindilkê dilîst. Me dilîst heya em dibetilîn. Em dibetilîn em dihatin malê kê zora kîjanî dibir me digot hê me heq û qal. Erê bi Xwedê ew rê bû. Yanî di çîke di di zarokiyê jî di bi Xwedê me kêfek xweş dikir. Ê îcarê em pîr bûn Em kêm ketin, tu bike neke. Xwedê anha zarokê min awanî ko doşek. Wa anha bi Quran ava anha şera xwe tar sefkê el ser sê doşeka. Ciyê min û ez dêm wele pişta min dîş. Ê zarok dibê hew bû. Ciwantiya xêrê bi ji bo te. Xwedê ji te razî be. Naca ciwaniya te çawa bû? Wext dema tu ciwan bû, tu keçek ciwan bû, te çi dikir tu hevalên xwe, tu keçên apê te? Wela em keça ciwan bû, em diçûn kerenga. Me tûre kereng davêt serê xwe me tanî em diçûn digeriyan li pêza me kereng radikirin. Me radikirin me tûre kereng tanîn, me pîvong tanîn, me ji xwe re meyir çê dikir, me kutil çê dikir. Ez îcar me şamborek çê dikirin, me şorbe çê dikirin. Fehan ha îro zarokê me şamborek çê dikirin. Afiyetê bixwin. Xwedê ji te razî. Yanî çi tişt tê gil dinyê dixuliqî Me ji xwe re çê dikir. Erê welleh. Ê carê ana hebikekî hişê min nema dikişîne. Yanî gelek tişt ji bîra min jî derin ha. Ez nakişînim yanî werê min ev meşiya. Hin tişt henin tên bîra te. Hinek zaroktiyan bi lîstoka derbas. Erê welleh. Welleh bi vî hawî gişî. Ê carê ê keçika min hew mîad nema. Ya dê ca piştî wê beriya ku tu bizewicî çawa bû te çawa ya bo dî min te te bi xwe te got layê apê te yê. Layê apê min bû ez û wî û pîreka wî hebû û lawkê wî tune bûn. Erê. Rabû hatin min got wele ez ne mêrê ser hewiyê dikim qîza apê min bû ha. Û layê apê min bû. Min got ez mêrê ser hewiyê nakim. Min dî çûn û hatin. Bavê min got wele qîza min got tê bike. Got lawkî wî tune ne û got cibarî tê bike. Ê min got baş cibarî ez ê bikim. Û wele min kir hewya em feqîr bû. Na yanî bêdilê te bû dema te kir. Ewliya ewliya min kir min digot ez nakim min digot min digot qîza apê min ê yanî ji bo xatirê wê jî ji bo wê em yanî min îhtiram jê re dikir min digot qîza apê min min digot ez nakim. Û vê taliyê çû hat û me dî hema kî hat û got wele lawkî tune ne û anî û anî em min got zê bikim. Min got zê bikim. Ji min re paç û kirase kirîn paçekî qumaş berê hebû û kirasekî bû çi kirîn a kara min jî ev bû. Rabû anîn min kir çi. Paçek û kirasek. Paçek û kirasek bû. Bi Xwedê 5 roj nema hatin ez birim jî. Belê. Hatin ez birim. Bi berê dihatin bi erbana. Ev erebe hebû. Bi ereba hatin em kirin erebê. Def û zirnê xwe jî nanîn. Em kirin erebê û em birin. Em birin wê deraya, îca li wê deraya li yanî li tembûrê bû, defê bû, niza çi bû xisa ku nayêşim. O çû derbas bû. Belê, yanî ez dibêjim daweta te giştî rojek bû. Roj. Lê bil'adê dema berê dawetê wan heft roj, heşt roj. Deh roj diman. Belê. Bes ê wî şixulî wî hema li ser ecelê bû. Digot gotî erê em ê zû bibin. Berî vê na. Ji ber xeyalek hebû te digot na de. Belê, ji jiyana te pêr çawa bû piştî wê xweş bû? Wellehî xweş bû, kes wek wî tune bû. Bi Quran biçe kî derê Digot ke çi wer heyde miyar in. Miyar filan kes. Bi Xwedê em diçûn Qamişlo, em diçûn Dirbêsiyê, em diçûn Hesekê, em biçana Şorê, em biçana kî derê em pevr diçûn em pevr dihatin. Belê. Ev de Ew apê te li ku bû ew jî wer dihat. Ew jî na digot ê wê digot ez nayêm ez nikaribim. Sebrayê li deran nedat. Heyî yak çû rehmetê jî werî bû. Li miriya gişavê. Ew feqîr bû. Nedat. Ji te baş bû. Hûn ji hev re baş bûn. Bi Xwedê kes wek me tune bû. Bi Xwedê carna giyanî min bigota çi wê zarokê min şîr dida. Zarok tu carna jê min şîr neda. Ez diçûm paliyê wê şîr dida. Wê zarok şîr didan, wê hindir, wê çi giştik dikir. Ê me li çolê me palî dikir û me qefil hiltanîn û me gêre dikir û me yanî karê çolê me dikir. Wê hundirê malê wê feqîrê dikir. Îcar ji me firavîn çê dikir, hazir dikir, tanî wê jî da ser serê xwe yanî ew jî gelekî tanî. Belê karê malê jî ne Karê malê jî ne hindik e. Welo çavekî biçûk timî lê dinere bes ew jî kar e. Ew karekî pir e. Îcarê erê wele rehma Xwedê li miriya gişa bê li wê bijî wele ciyê wek vê dinyê fire be. Îcar lawikekî wê bû. Lawikekî wê vê dawiyê çêbû. Piştî ku te anîn. Piştî ku ez anîm zarokê min Xwedê alem niza Fewaz hevalê Hemed Eliyê niza kê niza hevalê kîja niza yê Siûd bû na na hevalê Siûd û Telal mezin bû. Hevalê Hemed Elî bû niza yê kî hem hevalê yekî me yê biçûk bû. Îca her duya wî û zibêda aniha keçika min li şûniyê yê. Keçika ku wê tenê li ser wê keçikê mayî. Belê. Îcarê ew wê her duya ji bona bêrkirina kuleka şer dikirin. Çima ranehişt kevirekî navê li vê der eniya zibêda nexist. Belê. Avêtê lê xist fewaz. Uca uca pîra Cemîla hewya em rehma Xwedê lê digoze te eyn qurbana eniya zibêda kim. Keçê dercê ber zarokin her duya şer kirine. Ji bo bêrkirina kuleka şer kirin. Şer kirine wê kevir avêtî lê ket lê ket bi piçka xwîn he ew xelas bû çû xelas. Digo na eynî zî qurbana Nehat malê êvarî newêrî bû bihata ji tirsa bavê xwe. Digot bavê min ê li min xînî ji bo zibêda min enyayê şikenandî. Îca min got were min got Quran min got Fewaz ez nayê li destê kesî bi te bibe. Navê wî Fewaz bû. Wele rabû ma êvarî. Min got tu were têkev nav ciyê min îşî te pê tune yê. Quran me bi vî hawî qedand. Yanî Me me bi xweşî pev riqeda. Xweş. Erê welle. Lê zehmetiyên te jiyana xwe derbas kir çi bûn? Ê welle zehmetî ev me palî bû, gêre bû, şel bû. Belê, destar bû. Destar bû. A destarê min hîn vayî. Destarê min ji ser pişta xwe avêtin şikenandin. Yekî teyarî hebû ha ji min toq kir. Ser zabitan çê kir. Çê kir wek berê kir. Heya niha carna jin kar lazim dibi tê ji xwe tişta lê dihêrin. Wilo giran jî ya di çima ew giran e? Giran ya dî he kevir wey. Belê. Kevir giş kevir e. E. Teyariya çê dikir. Teyariya ji mer çê. Wela me çê dikir û away me hîn destikî wî ha wa di wê qula dîwêr de yê. Me pê dikuta Û me de du heba me dihêra, me yekê dihêra, êk yek bû yekê dihêra. Wê riyê jinikê ji vê dere hat ji xwe re pê hêra. Pê hêna dan hêra. Hîna kari pê çêkî yan na? Ez na keçika min ez nema kar. Na ez nema kar. Bes te pê çê dikir. Ew min giş pê qedan. Me pê da me dehn dikuta me bilxurê xwe salê giş pê dihêra. Zira me firîk me pê dihêra me bilxur bine firîk nedat bîra. Xwedê kesî wek ziramê min ji firîk hez nedikir me salê çewalek firîk çê dikir. Me giş pê dihêra me bi destêr dihêra. Me yanî kesî qasî me destar negerandî. Ê îcarê elhemdullah şikir. Belê ya dê niha kulîna te li vîna jî tune bû. Kulîna min ê li vîna çîk bûn kirpîç bûn. Kerpîç bûn. Me kerpîç di du dispartin hev. Belkî ana hîn li vî xanî belkî hev jî li wî xaniyê me ana em dibêje ê zad e. Belkî ana hîn hebin wele niza zaroka xwe re kî nekî zû de zû nemeşiya min neçû min. Me du kerpîç dispartin hev û me îcarê her ser her du kerpîça me werê me digirt me te rehetê wer berê pir bûn tu xiradê pir bûn. Me merş ne te rehet ne me tem çê dikir. Min ev aj bîra min çû. Em dihatin me teşî me hirî dikirina palkê xwe. Me pêşmara xwe li ser digera me teşî dirist. Me teşî dirist heya em diçûn bêriyê. Me yê daniya cem xwe û me yê îcarê pezê xwe didot. Çawa dê sar bi. Me pez me pez didot heya me pezê xwe xelas dikir me îcarê dîsanê me yê xirarê xwe bavê şîrê xwe bavê ta piyê xwe me dîsa heya em dihatin me barê teşiya xwe bar dikir. Me heriya xwe tanî û em dihat. Me tem çê dikir. Me eyn ev ev oda me bû. Ji wir heya bi viyalî me tem ji sefkê heyanî vê oda din evaya tune bû. Sefkê heya vê oda dinê ew giştik me datanî û me lê me bi kerkîta kerkîtê me hebûn. Kerkîtê em heya kengî hebû yekê hat bir û ji mir venegera nema hat şêm kî bû. Nema tê bîra te kî bû. Min nizanî kî wê jî venegeran. Ew kerkît ha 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 sibê heya ver me hewa dikir ya befşek me wê dibir û me yek vir ditanî. Belê. Te befşê me hebûn. Hên heyanî îsa jî ew singê min î gimij tevnêr dikutan hebûn. Niza zarok ana niza çawa kirin. Ji wan nema lazim e. Erê nema ji wan. Ji wan ne lazim e bidin alî. Kesek ne lazim, tiştek nema lazim. Erê wallah. Yani Heywana jî xwedî nedikir. Ma çawa heywan, ma ser vê heywan sed pez li ser me bû, sed ew heywanan bi Xwedê giş ji bîrê û giş bi girtika piyê me. Bi Xwedê hewa dewsa şirîta di girtika piyê me çêdibûn. Hewa gund giştik me xerxere jêr xerxerak me hebû heya kengî niza zaroka çer kir. Me xerxere di ber hev digirê dida Em deh heb pîreka her kê davê ser piyê xwe pezê xwe ji xwe re av didan. Her kê me keriya pez bi piya av dida. Welleh awa desta dewsa şirîta di piyê me diçê Niha ne ne dêşiya. Hûn ne teebî. Û bi teebiya tew bi me nexuya bû jî. Me digot hema me pezê xwe têr av bida ya besî me bû. Eh, me têr pezê xwe av bida. Me ne dema vedgeriyan malê we çi dikir? Wextê xwe rehet dikir. Me îcarê û rehetî tune bû. Em ê bihatana. Me êca karê malê bikira, me ê xwarin zarokê xwe çêkira, me ê kevnkê zarokê xwe biştana, me ê yanî tiştek nedima û ku me nedikir. Xwedê avaya tê bîra min li ser stûyê xwe dikir û min kulek didotin. Min kulek dot. Carna îcarê me di xeref digot di hela dîn kêleka xwe digot belkî beran meran spar ya lêx ya çî îca beran bi şûn di lê dixistin vedigeranin û me kulek didotin li ser stûyê min û min pez didot. Wela ava ê dinê me mezin bûne û çûn hela Siûd û Lorenz wan çûne. Ev mal li cem me ew mixaniyê wan te dî. Mala Ya lê ca niha tiştê ku te kir ev karê te kir giş te rê zarokê xwe da tiştek keçên te bûn wek te. Çawa min rê wan neda min rê wan da min digot wanî ku li hêfa bi derbînin wanî doşeka bi derbînin wanî bi elîfa girêdin wanî ku tevnê çêkin. Te wan elimand her tiştî. Yanî ê keçikê ewilî elimîn her tiştî. Belê. Ê ana feqîran tiştek nedîtine. Ve ana keçikê layê min rebena ka çi dîtine? Xwendin, hew xwendine. Êwe dema we xwendin tune bû. Herî bêtir we kar dikir. Dema me jî xwendin Quran, ê giş xwe hez dikirin Quran dixwendin. Hûn diçûn mizgefta wan ne wilo? Em diçûn melkesa ev zîwan, berê jê digot zîwan, hatina zara di wa dibû. Me melkes didan hev me tanî bi piştiya me tanî me datanî îca pez pir bû dewar hewşa fire û me giş bi malê îcarê me yanî piçikek bişkul jî nedavêt me davêt me pê agir dikir me pê çek dişuştin me nan pê lê dixist yanî tenûr tune bû ha wê çaxê tenûr tune bû. Wê çaxê we nanê xwe çawa çêdikir? Me sêlê lê dixist. Sêla me ahwa bû. Sêla me heya wê salê hebû. Mala tiyê min birin rabû. Ê got gotibû ev çi sêl xaniyê xwe xera kirin. Çûbû xanî bi ser sêlê davêtibû. Min dinya li serê wan xera kir. Yanî çi şêwe sêla min bû. Sêla min heya niha carna aniha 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 gizbê da tê keçika min î li şûniyê. Aniha tê nanê sêlê. Zarok divê tê ji me re nanê sêlê lêxe. Îcar wê sêlê sêlê tînin nanê sêlê ji xwe re lê dixin. Belê. Ji nanê sêlê. Piştî wê te tenûra xwe jî çêkir. Îcar piştî wê min tenûr çêkir. Piştî wê îcar me nanê tenûrî lê xist. Îcar em ber tenûra min wa hîna kêl deriyê dawiyê xera bû. Ew jî zaroka di vî nanê firnê dikirin nema guh didin tu hawî. Bes. Îcar hûn tiştê rehetiyê dixwazin. Îcar qîza min ev çîk derketine. Va yan ha karbetê li ser firna ser karbê. Min zû dikirî ji wan. Min da ser serê xwe ji hesekê anî. Min kirî anî anha hema karbe bê anha belkî hevîr kirine. Ana karbe bê ew ê nanê xwe rab lêxîn. Wê bavê ser karbê wê nanê xwe lêxin aha xwe nan lê dixîn û daşî berat. Ya dem kêfxweş bûm dîtina te. Me gelek tişt tişte nas kir. Saeta te xweş bi belkî Ew xweştir ser çavê min hatine ji wir heya vêr keçikê me û îşale hûn jî. Xwedê Teala we bistirînê û înşallah riya we fire bike û înşallah we giştikî ji we re binivîsîne bi xêrê. Sax bi yadê saet xweş bi. A we jî xweş bi ca min. Saeta we gelekî xweş bi xwaka min ê we bi xenyayê kirin wele ji xwe bîskê rûniştê. We nisîne? Erê wele kêfa me jî anî. Saet xweş. Hate xweştir. Xwedê we bistirînî înşallah. Dayikên hêja û delal li gel dayika me jî vê hefteyanê xeleka me bi dawî bû. Rastî jî me em pir kêfxweş bûn bi dîtina wê. Hem ew jî bi dîtina me kêfxweş bû. Hêvîdar in jî kêliyên we tim û daîm li gel me bi kêf û xweşî be. Niha jî ji bo we em dibêjin bi xatirê we.